Kesin ku tucaran navê Stanley nebihîstine dibe ku navê Spider-Man an jî navên hinek qehremanên diniyên navdar ji pirtûkên xêzkirî yê Stanley bihîstibin. Gelek kesên mezin hîna jî pirtûkên Lee'yên dema zaroktiya xwe da berhev kiribûn di sandoqa da diparêzin. Min di pûla sêyemîn da li Kansasê dest bi berhevkirina pirtûkên xêzkirî kir. Min gelek ji van pirtûkan hez dikir û hîn jî kêfa min ji wan re gelek tê. Min tu cara pirtûkekê xwe ya xêzkirî neavêtiye. Ew li bajarê New Yorkê bi navê Stanley Martin Lee berhatiye dinê. Meraq û hezkirina Lee her tim di derbarê qehremanên di pirtûk û fîlman da hebû. Piştî ku li gel çapgerekî pirtûkên xêzkirî karek dît, wî bi nasnavê Stanley dest bi nivîsîna çîrokan kir. Ew gelekî serkeftî bû û kompanya wî jî wî xwest ku tîmek ava bike da qehremanên xêzkirî ên nû çêbike. Di encamê da qehremanên wekî Hulk, Spider-Man, Iron Man û The Avengers derket. Dema carekê min xwast Spider-Man çê bikim, min digel weşênerê xwe li ser wê axeft. Min gote ez dixwazim vî kesî bi Spider-Man nav bikim. Wî xurtî bi milyonha pirsgirêk hene. Her tiştek di jiyana wî da çew diçe. Weşênerê min got, tu şaşî, berî her tiştekê kes heş pîrhevînkê nake û nabit qahremanekê wekû bi pîrhevînkê nav bikî. Ya divê, ciwanek nikare bibte qahreman. Ew tinê dikare bibte alîkar. Ya here dawiyê da te gote min ew pir kêşe hene. Ma tu tê negehiştî stan, qahremanan pirsgirêkên wan tune ne û ji ber hindê ew qahremanin. Lê ev taybetmendiyên mirovahiyê bûn ku qehremanên Lee li serenserê cîhanê gelek binavdar kir. Ew evîndar dibûn, birîndar dibûn û rûbûrûyê pirsgirêkên diravî de hatin. Lee bû çapger û edîtorê gîştiyên pirtûkên xêzkirî ya Marvelê. Piştî 4 salan heftê 2 milyon pirtûkên Spider-Man hatin firotin. Gelek filmên binavdar û serkeftî ji Spider-Man û ji qehremanên diniyên ku Lee ava kiribû hatin çêkirin. Ev filmanan li serenserê cîhanê da dora 20 milyar dolara dirav qezanc kir.